Ger dîsa vegerim, ger dîsa vegerim ez ê sibeyan wek berxikekî nûbûyî, wek berxikekî nûbûyî li mêrgeke têrav xwe bigevizînim û giyayê tehl bicûm, lingê xwe bi xunavê şil bikim ta ku biwestim. Ger dîsa vegerim ez ê wek sîvoreyan bi dargûzên bilind ve hilkevim, ez ê wek parçeewrekî nizm li ser zeviyan re bilezim. Wek biyan bi ser çeman, bi ser zinaran, kinaran de bitewim. Ax! Tenê ger dîsa vegerim. Ger dîsa vegerim ez ê hemû dêna xwe bidimê. Ka gulî genim çawa dibihin, sêv û hinar çawa digihin, qitik çawa hêlînên xwe ava dikin. Ez ê bala xwe bidimê ka çûçik çawa bi firê dikevin, hecî reşkên koçer çilo li ser têlên ceyranê dicivin. Ka çawa ka çawa serekaniya xwe ji ku digirin? Ka cok serekaniya xwe ji ku digirin, diherikin û ku de dirin? Hecî Reşkên Koçer çilo li ser têlên ceyranê dicivin, ka cok serekaniya xwe ji ku digirin, diherikin û ku de diherin? Ger dîsa vegerim, ez ê ji memikên her kaniyê kulmeke ava hênik bimijim. Da hemiyan bikim dayikên xwe. Ez ê li her şikeftê şevekê serê xwe deynim ser kevirekî, da hemiyan bikim landikên xwe. Ger dîsa vegerim, ez ê zimanekî agirgur bidim lalan, baskên agirgur bidim bêbaskan. Ger dîsa vegerim. Ger dîsa vegerim nahêlim genc gulan biçinin da ku guldankên mirî de deynin. Ez ê wan ger dîsa vegerim. Ger dîsa vegerim nahêlim genc gulan biçinin da di guldankê mirî de deynin. Ez ê wan fêr bikim dema diçin ji vanê çawa bidin ber singê yaran berî ku himbêz bikin. Ger dîsa vegerim wek ku zarokên çavşîn yê Moskovayê hîn kirime, Ez ê rojbûna wan zarokan pîroz bikim, yên ku cejna wan nehatiye kirin. Li şûna hilkirina mûm û findan ez ê tiliyên xwe bişewitînim. Ez ê agir berdim bîbîkên çavên xwe. Ez ê sabatirîn helbestên xwe bisojînim, ger dîsa vegerim. Çi dergûşa pêrgî bim, ez ê hêdîka xwe li ber bitewînim. Ax zarokno, ax tenê ger dîsa vegerim. Thank you.